Li tevahiya Kurdistanê her çar alî Kurdistanê ji bo Kurd li derve jî. Rewş çawa ye niha û civînê dibe û çawa dest pê kirine? Baş e, me niha civînek li gel Wezîrê Derve yê Amerîka çêkir û li tê de Wezîrê Derve yê Sûriyê jî hazir bû. Civîn bi giştî baş derbas bû. Me li ser mijarê entegrasyonê ku heye û li pêşerojê û li ser xwesiyetê gelê Kurd û li ser rewşa Sûriyê pêşeroja Sûriyê me ser mijarana qise kir. Bi giştî baş derbas bû. Aliyên nêvdewletî çawa garantî dane Kurda ji bo mesela vê rêkewtinên domahî ku hatiye kirin gel? Me ser ve mijara axift wana jî nêzikbûnê xwe erênî dane xuya kirin. Civînên dî çawa li gel kê dibin sibe? Wele gelek civîn hene me sibe. Sibe jî hûn li vir. Gelek civîn hene. Niha rewşa Rojava çawa ye? Niha li Rojava yan Kobanî hew Qamişlo rewşa çawa ye? Yani bi giştî agirbestek heye lê pirsgirêk jî hene. Em jî hewl didin va pirsgirêkana çareser bikin. Yekîtî Ewropa dixwaze yanî harîkariyan Kurdan me bike li Rojava? Nêzikbûnek erênî heye. Em jî hewl didin ku va nêzikbûnê erênî encam bigire. Saat baş. كلمة للجزيرة سيد عبدو كيف كان اللقاء مع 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 القيادة السورية؟ كيف هي المخرجات؟ كيف هي الاجتماع كان اجتماع مشترك مع وزير خارجية أمريكا بحضور وزير الخارجية السوري وكان بشكل عام الاجتماع كان إيجابي.